Li Parisê piştekî komek ji xwe pêşandanên bi êlegên zer bi devkî êrişê feylozofê Fransî û cîhû aleyên Frankel kiraat kir li hemberê wan gelek nerazî bûn derket holê. Lê Frankel kiraat dazanîn ku tu kesî bi gotinên dîj cihûtî êrişê wî nekiriye û îddia kir ku êrişa devkî ji aliyê misilmanek tundî ve pêk hatiye. Les Palestiniens. Ew bawer dikin ku em nejat perestîn ji ber ku xema İsraîlê dikin û heta ku ev ji bo hindek kesan mîna pirsgirêkek be em ê sûcdar bibin. Heta ku em ê wekî komkujer werin binavkirin. Dîroknasek Fransî yê vîdeoya êrişê temaşe kiriye ne di heman ramanê da ye. Giring êdî nebêjin nexêr ev ne dijî cihiyane ji ber ku nehatiya gotin cihiyên qirêj. Zêde barî hindê dijber zor baş dizanin ku gotina cihiyên qirêj dijî qanûniye. Li dema gotina sahyûniyên qirêj ne dijî qanûniye. Divê ev gelek bi ronî bête zelal kirin. Ev dûzeka adetiyê ya serederiya digel dijayetiya cihiyan tête kirin. Welatên Ewropî bi biranînên xûnê dîz cihûtiyê û komkujiyên dijî cihûyan tekoşînê dikin û hinek ji wan sûcdariya hevtevayî red dike. Sala borî Polonya tawanbariya bi tevahî ya bo sûcên di dema komkujiya cihûyan da pêk hatiye bêqanûnî diyar kir. Roja şemiyê de hevpeyvînek di televizyonê da Wezîrêkarê Derveyên İsraîlê Katz got ku wekî Serokwezîr Îzak Şamîr dibêje Polonî dîj cihûtiyê bi şîrê dayikên xwe xwedî dikin. Polonya bi lezgînî ji hilcivîna ya ku ew ê roja sêşemiyê li Qudusê pêk bata xwe vekişand. Sformułowania, które آخفتنا جالی وزیر دربکاری اسرائیلی کاتس نتنی جالی زمانی دیپلماتیک نای قبول کردن بومن بزلالی جالی گل و جینای قبول کردن. Serokwezîrê İsraîlê Benjamin Netanyahu diyar kir ku li serenserê cîhanê dîj cihûtî bo cihûyan pirsgirêkek navendî ye û bi şêweyên nû tê holê. Hewldanên xirabiyê bû reşkirina dewleta cihûyan, înkarkirina gelê cihûyan û redkirina mafê çarenivîsa me ya li ser axa welatê bav û kalên me pêk tê. Li gor min gere em viya bi zelalî û esasî binav bikin. Antî-Zayonîzm şêweya nû ya dijî cihûyan e. Dij cihûtî û axaftina kîndarî li gelek welatên Ewropî qedeqe ye. Lê êrişên dijî civata cihûyan dubaredar e bi taybetî jî li Fransayê ku xwediyê nüfusa herî qerebalık ya misilman ya li Ewropayê ye.